Vêca endamê şanda Kurdî û berdevkê ENKSê birêz Feysel Yosif ji Qamişlo ve bi me re dibe. Birêz Feysel Yosif dem baş. Ev şande ku hatiye pêkanîn desthilata tam heye weke lotkeya desthilata Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hesab li ser tê kirin ku biçe danûstandinan bike. Spas êvara te û temaşevana hêja. Îro em carek dî serbilind in ku gava di dua gavek dîrokî piştî li darxistina konfrans, çêkirina şandê bi rehkî hevaltî, biratî, kurdayetî me karîbû em bi kar bênin. Îro jî ew tiştê biryarê ku konfrans hatî danîn, ew tiştê ku jê derketî bi nisbet daxwazê miletê Kurd ser nasnama Sûriya, ser rengê Sûriya, daxwazê Kurdî ew e ya ku wê ev şand wê bi xwe re bibe Şamê û danûstandina jî bike bi vê rêveberiya ku îro li Şamê hikim dike ser wa daxwaza. Em wilo hêvî ne ku ev rêveberiya Şamê zanibê ku miletê Kurd beşek bû li hember rejîma Esed ji kevin heta îro jî qediya miletê Kurd qediyeke ji wextê ku Sûriya çêbûye heta niha çare nebûye. Ev rêvebirî eva nû wê rastiyê fêm bike ku miletê Kurd divê wek beşekî sereke di hundirê Sûriya û pêkhatê dî timam jî em xwedî ne ji wa re ku bi mafê xwe şeh bibin û mafê wa di destûr de grantî li ser bê dan. A îro jî ev şand cihê behweriyê ye li wa kesê ku konfrans û miletê me timam pê şeh bû îro jî kêfxweş in. Em hêvî dikin ku carek dî lê vegera me miletê me bê Em karibin careke dî rêxistin bikin vê şandê ku ne vê carê tenê bê, em karibin komîta jê re çêbikin, em karibin roşenbîr û kesê hiqûqî û kesê nivîskar timam em karibin bi hev dûra vê qonaxa dîrokî eva ku yekemîn car dan û standin wê ser mafê miletê Kurd di hundirê Sûriya de bibê û em wilo hêvî ne ku ev rêvebirî wilo fêm bike eva li Şamê ku miletê Kurd wek miletek resen divê xwedî rol bê، xwedî maf bê، şirîkê Sûriya be. کاک فەیسەل باس لە کەسێک دەکرێت لە لایەن مەزڵوم عەبدیەوە دیاری بکرێ ئەو کەسە دیاری کراوە یان لە ژمارەی شاندەکە زیاد دەبێت؟ وەڵایی حس دکەم یانی نها ئیرۆ ئەم دخوازن ببێژن شاندا کوردی تمام فەرق نەما دناوێنا کەسەکی ئەف شاند شاندە کوردیە نە یا پارتیەکەیە یا کۆنفرانس ئەو ئەنجامی کۆنفرانس تمامی یا ملەتێ مەیە. ئەم ولۆ ئەبەدەن ت پرسگرێک نینن، شاند ئیرۆژ نەه کەسایە، پێوستی پێ هەبێ کۆمیت وێ چێ ببن، وێ ئندامن گۆ پێ پێوستی پێ هەبێ، ئەو ئەم سەر ئەبەدەن ت پرسگرێک نینە ئەمێ سەر لەف بکن بێ گۆمان. باشە شخوا ئەو مژارên ku şanda Kurdî li Şamê dê giftigo bike ev mijar çi ne? Çi qasî ev mijar cuda ne ji van mijarên ku Rêveberiya Xweser û Hesedê Berî giftigo digel Şamê kirine. Spas. Pirsek gelek giring e yanî ême yanî pirsgirêka Kurdî ne ya îro ya ya hêj 105 sala ji wextê ku Sûriya çêbûye heta îro miletê me nebûye şirîk di Sûriya de wek miletekî wek maf ewna her wextî bêje ji Be'siya û vir de jî hatiye armanckirin di mafê xwe de. Miletê me jî her wextî kar kiriye û xebat kiriye û gelek bihabûn daniye yanî tethiyatin biha jî danîne got divê şirîkê Sûriya bê. Ev şand ya miletê Kurd e. Miletê di du wet Sûriya de piştî miletê Erebî ji malê xwe. Miletê ku li ser erdê xwe ye. Ev ya netewê Kurd e. Mafê Kurd ku çawa bibê şirîkê Sûriya. Şanda îdareya ku heye ya ku hinek meseleyê leşkerî ne, meseleyê rêvebirî ne, Ne tenê deverê Kurdî, deverê Kurdî û mafê Kurdî, çanda Kurdî pê meheniye. Heta berêz Mezlûm wextê ku levkirin jî kir, bi berêz Ehmed Şerare tekezî ser vê meseleyê kiriye. Awa ku îro wê danûstandin rêvebirî wek rêvebiriya Bakur û Rojhilatê Sûriye hinek meselê leşkerî ne, meselê xizmetguzariyê ne, meselê rêvebiriyê ne. Ew ne meseleyê netewî Kurdî ya ku ev şand, teban ez dixwazim ez bibêjim ev şand jî Partiyên Kurdî ê got hindir wê rêvebiriyê de jî Tirkiyeyê konferansî va biryara wê mexrecatê wî îro jî şirîkê vê şandê ne. کاک فەیسەڵ لەبارەی داهاتووی کورد و هەبوون یان نەبوونی ستاتۆیەکی کوردی، بۆچوونی ئەنەکەسە و پەیەدە لێک نزیک بووەتەوە؟ بەلێ یانی ئیرۆژ هەر وەختی بێتر ئەم کارن ببێژین ژ کۆنفرانس و ڤردا هەتا ئیرۆ جەوەکی گەلەک باش چێد بێ. Gelek civatê ku çêbûne ê cemawerî ew jî hazir bûne, em jî hazir bûne, têkilî bûne, civîn dibin, em ê berdewam bin civata de. Em wilo hêvî ne yanî piştî vê utla eydê jî em wek şand jî lev rûnin, wekî dîtirê jî bêhtir xweştir bibê em karibin lev rûnin ku çawa ne tenê şand herê Şamê em rêxistin bikin, em destê xwe destê hev kin ku çawa ev derfeta dîrokî ku hatiye Miletê me nemênê bê behr careke dî ev rengê ku Sûriyan û ava dibê miletê me ile şirîk bê tê de PYD, Encûmena Niştîmanî Kurdî, Partiyê Kurdî timam ewa ku ez naxwazim yeko yeko navê wa bêjim ew tev de jî cihê rêzgirtinê û qedr in em timam şirîkê hevî xebatê ne em şirîkê xebatê ne ne ji bo Kurd tenê seranserî Sûriye erê daxwazê me Kurdiyê dê daxwazek Kurdî ji bo seranserî Sûriya û pêkhatê wê di nerîna me Kurdî hevbeş de em bêjin Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî, Xiristiyan, Misilman, Tewaf, Elewî, Dirûz timam divê mafê wa di destûrê Sûriya de bê danîn. Ji ber wilo jî em xwe dibînin xwedî nerînek û baweriyek ku paşerojê Sûriya divê em şirîk bin timam milê me li milê hev bû. Îro AK Partî ragihand ku Recep Tayyip Erdogan li dijî mafên Kurdan di nav Sûriyê de nîne. Eva çiqasî destê ve vedike li hember Ehmed Şerih ku weke kesekî nêzîkî Erdogan jî tê zanîn. Yanî me mesela em niza yanî ev wek te kerem kir no mafê Kurda di Sûriya de nîne bi rastî ê min nebihîstiye ya ku min bihîstî du cara wezîrê xariciya Tirkiyê min dîtiye Yanî bi tesrîha gotiye mafê Kurdê Sûrî divê bê dan, ew zemanê ku di wextê Be'siya de li hember mafê Kurd hate sekinandin îro divê ew nebê mafê Kurd divê bê dan. Em wilo talî de jî em ava dikin ser Sûriya, îrada miletê Sûrî, îrada miletê Kurd, îrada ku Sûriya nû piştî Be'siya rolek ne hindik ya miletê Kurd rewxandina rejîma Esed ew rejîma rûreş Ya ku Sûriya wêran kir, rolek ne hindik miletê Kurd li kêleka xelkê Sûrî timamî hebû ku hate rewxandin ji ber ku şirîkê Sûriya bê, Sûriyek demokratî, Sûriyek nenavendî, ewa ku îro miletê Sûrî berî her kesî divê ew birî xwediyê biryar bê û destûrekê deynê mafê miletê Sûrî timam tê de cîbicî kirîbû. کاک فەیسەڵ، پرسە سەربازییەکان بە تەواوی دراون بە هەسەدە یان شاندی کوردی بابەتی سەربازی و چەک لەگەڵ حکوومەتی سووریا گفتوگۆ دەکات؟ ئەو شاندە یا گۆ رێڤەبریێ چێکری بەرێز ئەحمەد شەرع و بەرێز مەزڵوم ئەو کۆمیتەک هەیە مەسەلەی لەشکەری و هەر وەختیژی هنەک قەزایدی سیاسی بۆ بابدورە ئەوە گوام بینن هەگەر تشتەک هەبوو بەری رێ ڕوخاندنا رێژیما ئەسەد هەنەک مەسەلێ واقع ئێ گۆ چێ بوون قوناغا دەرباز بووی دە چارەسەر بێ ئەوا کی ئەوا گۆ چاڤ بێ گرتن ئەڤ قوناغا گۆ سووریا تێرە دەرباز بێ ئەوا گۆ حەتا ملەتێ سووری تما ببنە شریکێ سووریا بە ئەوایەک سیاسی و دیالۆگ بێ. Pirsa dawî jî bila hindekî navxweyî be. Hevalên Rojava, yên Rojavayî dibêjin çima hemû endamên şandê ji Cizîrê ne. Ê herêmên Kobanî û Efrînê hindekî xwe mexdûr dibînin. Yanî ême em dixwazin dibêjin partî dinyayê timamî de partiyên tevayî ne. Ne partiyê deverekê ne bê devera dîtirê. Heqê eva ev cihê rêzgirtinê ye Cezîrê, Kobanê, Efrîn, Ezaz, cihê deverên kurdî timamî cihê rêzgirtinê ne. Lê îro partiyê kurdî, Encûmena Niştimanî Kurdî, partiyên ê dîtirê timam xelkê Efrînê, Kobanê timam tê de bi endam in û timam tê de xebatê dikin. Lê evna nadê windakirin ku ême di rojê tê de wextê bû meselê xwecihîtiyê û bû meselê xizmetguzariyê bû wextekî ku lazim pêwistî hebê ji xelkê Cizîrê, ji Efrînê timamî em karibin tevlî wa komîte bikin ku her yekî dengê wa hebe. Ya îro tê xwestin dengê Kurd, miletê Kurd wek miletek resen ser erdê xwe her wextî em dibêjin devera Kurdî, her wextî em dibêjin deverên Kurdî, her wextî em dibêjin Kurdistana Sûrî ya gol pêşiya wê Efrîn, Cezîrê, Kobanê em timam û deverên dî Kurdî em hêvî dikin ev mesela ku tê gotin mesela Kurdîtî em lê binerin îro jî eva ku niha li ber çavê me ye ku em çawa karibin miletê Kurd timam em şirîkê hevî xebatê bin û em milê xwe bidin hev û îro tê xwestin yek helwestek Kurdî, yekrêziyek Kurdî, konferansê Kurdî her kes tê de beşdar bû û ev bûn biryarê wê. Gelek spas بەڕێز فەیسەڵ یوسف ئەندامی شاندی کورد و گوتەبێژی ئەنەکەسە لە قامیشلۆ لەگەڵمانا بووی. گەلەک سپاس.